Kargeha Cilûbergên Kurdî li Parêzgeha Mêrdînê ya Bakurê Kurdistanê. Terzî Mihemed Demirê Mêrdînî, cilûbergên Kurdî bi modelên nû didirû û ji bilî bajarên Bakurê Kurdistanê û Tirkiye bo welatên Brezîlya, Fransa, Almanya, Hollanda û Swêdê hinarde dike. Her wiha daxwazeke zêde ya geştyaran jî li ser cilûbergên Kurdî ku bi modelên modern tên dirûtin heye. Ben bu yöresel kıyafetleri son 25-30 senedir kendim yapıyorum. Ev 25-30 salin ez cilûbergên Kurdî didirom. Herî dawî min li dukana xwe ya li Mêrdîna kevin çê dikirin. Piştre min ev kargeh vekir. 20-25 makîneyên me hene, xwendekarên me yên stajyer û karmendên me hene. Me karê xwe mezin kir û em Mêrdînê didine nasîn. Em cilûbergên çanda xwe bi modelên nû dîzayn dikin û difroşin. Uyarlayıp satışını yapmaktayız. Di kargeha cilûbergên Kurdî de hemû xebatkar keçin û rojane 105 parça tên dirûtin. Ev kargeh ji bo jinanbûyê derfeta kar. Yöresel kıyafetlere bir hevesim olduğu için staj olarak... Ji ber ku ez ji cilûbergên herêmî hez dikim, min ji bo stajê ev derhilbijart. Bijardeyên min gelek bûn. Lê ji ber cilûbergên herêmî min ev derhilbijart. Karê me gelekî baş e. Bi hosta û hevalên me re jî navbera me baş e. Dema kesên cilê me dirûtine li xwe dikin û pasnê me didin, ez şanaziyê bi xwe dikim. Bajarê Mêrdînê ku du caran bûye namzetê UNESCO'yê li gel hejmareke zêde ya Kurdên Misilman û Êzidî bi nişteciyên Suryan, Keldan, Ermen û Ereban û zimanên Kurdî, Erebî, Asurî û Tirkî bajarekî pêk ve jiyanê ye û xwedî çandeke dewlemend e.